لەسەر ئەم بابەتە ئێمە میوانداری بەڕێز نەجیبە نەجیبمان کردووە کە ئەندامی ئەنجومەنی نوێنەرانی عێراقا و بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ لە دهۆکەوە لەگەڵمە بێت. سڵاوت لێبێ دەم کاتت باش. هۆکاری چییە ڕێنمایەکان لەلایەن وەزارەتی دارایی درەنگ کەوت و کەی بودجە وەکو خۆی جێبەجێ ئەکرێت؟ سڵاف بۆ تە و بۆ تەماشەڤانên کەی کوردستان 24. ئەس ئەنداما پێشوویا پەرلەمانێ ئان ئەنجومەن نوێنەرên عێراقێ بووم. Li vêrê bi rastî salane yanî demê budce tête pesendkirin şilayê perlemanî ve heta tête îmzakirin şilayê serokatiya komarî ve û tête belavkirin cerîdet weqaya Iraqî û rênma derkevin. Bi rastî teqrîben du heyv heta sê heyv vedigirîtin û ji bîr nekeyn yasa berêvebirtinî darayî an qanûn îdare maliye we deyn el am ew dibêjîtin tiviya bîtin budca dewleta Iraqê di mahîka heyvane bête di mahîkînan dirustkirina wê an hazirkirina wê û heyva 10 bidayeta 10 di mahîka neh bête pêşkêşkirin an rewanekirin bo perlemanî. Perleman di heyva 10 û 11 û 12 de yanî berê sala darayî bi mahîk bêtin bête pesendkirin. Belê bi rastî ev e çend sal e wextê em jî li perlemanî û nûke jî çi cara hikûmeta Iraqa Federal Wezareta Darayî pêgirî bi van siqûfê zemenî an van tarîxa nekiriye bo pesendkirina budcên dewleta Iraqê. Ev sala ya 2023 bo sê sala esaseke bo sê sala 2023, 24, 25. Ev e jî piştbestin dîv yasa el îdare el maliye we deyn îdare el maliye deyn el am belê ku desthilat daye hikûmetê ku şêtin texmîna sê sala an stratîciya sê sala bo budcê bidanîtin. Ev sala taban ev heyva hefte rênmaş nîka derketin ji Wezareta Darayî vedigerin çunku budce direng pesend bû. Pesendkirina budce ji layê perlemanî ve gelek xayend û gelek yani gîrû bû texîr bû. Ji ber hindê prosesa derkirina yasa budcê ji perlemanî îmzakirina wê ji serokatiya komarê belavkirina wê cerîdet weqaya Iraqî ye û piştî ngişnîka rênma bi derkevin Wezareta Darayî hemahengî gel encûmenî wezîran bo cêbecêkirina Xatû Necîbe wan bendên yasayî nav yasa budce de. باشە ئەوەی کە ئێستا پەیوەستە بە ساڵی 2023 کەی دەست بە جێبەجێکردنی ئەکرێت بۆ وەزارەتی دارایی ئەو ڕێنماییانە درەنگ بڵاوەکاتەوە درەنگی خستووە هۆکاری چییە؟ Ez hez kem bo temaşevanan diyar bikem û bi cenabê te jî yasa tête cêbecêkirin demê belavkirina wê yanî ew roja yasa tête belavkirin cerîdet weqaya Iraqî ye bîte nafid bîte yanî mefrûda bête cêbecêkirin derêxistina rênmaya yani derêxistina rênmaya bo hindê ye asankarî an ku eger bendek ji wan bendên yasayî nav budcê de ya yani ya rûn nebît ya aşkira nebîtin pêdivî çend asankariya bîtin an rûnkirinê bîtin telîmat derdikevin rênma derdikevin. Eger taban rênma bo hemî madda jî naderkevin yani li vêrê em heskên rûn kin yani telîmat rênma ne bo her bendeka deqên yasaya budce derdikevît belku bo wan benda evên ku Wezareta Darayî dibînîtin ya pêdivî ya mihtac ku rênma derkevin bo cêbecêkirina wê ser wezaretên dî jî meselen projên weberhênanê tên nefeqatên teşxîliyê tên cêbecêkirina çendîn xalên dî ku nav budce de diyar kirin ev e pêdivî rênmaya ye da çawaniya cêbecêkirina yasayê bête diyar kirin bo wan layen ev ê peywendîdar ji bîr nekin jî yasa demê budce demê cerîda weqaya Iraqê hate belavkirin ji wê tarîxê lazim e an pêdivî ye budce dikevite barê cêbecêkirinê de û wezîrê darayî û hikûmet hemî. Yanî desthilata cêbecêkar mulzem e cêbecê biketin. Baş e. Xatû Necîbe, sebaret بە پشکی هەرێمی کوردستان، ئێستا بودجەکە کە دوایەوە پەسەند کرا، کەی بەغدا پابەند دەبێ بە ناردنی ئەو پشکەی کە دایناوە بۆ هەرێمی کوردستان؟ بۆچی ئەبێ هەرێمی کوردستان بچێتە بەغدا بۆی کە بەشی خۆی وەربگرێت؟ هۆکاری چییە تا ئێستا ناینێرێ بۆی؟ تەبعەن شەهمزاریەکە مەزنە بۆ دەولەتەکێ، دەولەتا عێراقێ و تاریخ مێژوو divê nivêsîtin ku dewleta Iraqê mûçê fermanbera şayistên darayên hawlatiyêt xwe, hawlatiyên yên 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 ku regeznama Iraqî hey û em şên bêjîn Li vî erdî jîn, vî xakê dijîn heta nûke nedayne û eynî wextî her pazdeh heyvê dest pê diketin mûçên naverast û başûrê Iraqê detin. Belê yên Herêma Kurdistanê bi rastî yanî şehmizariyeka mêjû ye, şehmizariyeka ya ya yanî ya mezin e ji bo vê hikmetê ku mûçên fermanbera û şayistên darayîn xelkê Herêma Kurdistanê nevrêkirîn. Eve jî dizivirî te çi? Eve dizivirî te meseleka siyasî ye. Meseleka siyasî ye û dewleta Iraqê li ser esasê muessesatî nehatiye damezrandin. Dewleta Iraqê heta nûke heta nûke dewleteka muessesatî destûrî nîne. Bo çi? Çinku desthilata yasadananê heta nûke Meclis Niwab an Encûmenê Neran e. Encûmenê Îttîhad an Meclis Îttîhad nîne ku piştgîriyê û bergiriyê û bijin yanî berevaniyê ji mafên herêma bikin û ew parêzgehên nebûyîne herêm. Ev e ev e xalek. Xala dî yanî bi rastî heta nûke peywendiya Herêma Kurdistanê gel Bexda ser esasekê muessesatî, ser esasekê destûrî, ser esasekê yê yasayî nehatiye dirustkirin. Yanî sereray ku ev e 20 sal e, 20 sal e rijêma Be'sa gor be gor nemay û ev e ev e 18 sal e ev destûre hatiye danandin bes heta nûke jî bes mezac û û em şên bêjîn yanî siyaset biryara siyasî ya zal e li ser biryareka ku piştbestin bi destûrî piştbestin Kewate Xatû Necîbe Êraq hîç biyanûyekî دیکەی نییە یعنی عێراق بیانووی نییە تەنها یعنی هەر وەکو خۆت ئاماژەت پێکرد هیچ بیانوویەکی نییە لە هەرێمی کوردستان هەر خۆی ئەم بودجەیە نانێرێ. Heta nû ket gotî nefit nîne û re neftê re li destî me naket, eve nefit ya teslîmî Bexda bûy. Heta nû ket gotî şerîket som û si'ir dîfê nehatine dan, eve şerîket som û radibîtin firotina neftê. Heta nû ket gotî şandê Herêma Kurdistanê me'lûmat nedayne me û şandê Herêma Kurdistanê em çi nizanîn, nûke hemî tişt be vanê aşkira ye. Sereray vê hemiyê teb'an nûke heta ew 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 layenên Kurdistaniyê di nav Kurdistanê jî de û û li Bexda dijî Herêma Kurdistanê diaxift û dijî yanî ew siyaseta hatiye kirin heta nûke yanî bo hemiya aşkira bû bo hemiya diyar bû bi rastî ev e nefet teslîm kir ev e hîç biyanûyek nemaye ev e hîç muberrek nemaye ku hikûmeta Iraqê Mûçên fermanbera, şayistên darayîn xelkê Herêma Kurdistanê virê ketin. Bes bi rastî ya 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 ji hejiyê bête gotin, hikûmeta Iraqê piştî piştî 2003 yê bawer nedikir dê herêmek hête dirustkirin bo layenên Şîa bi serahet. Yanî wan bawer nedikir ku dê dê herêmek hebîtin. Ji ber hindê razî bûn ku destûrê hemîşeyê Iraqê yê federalî bîtin. Piştî 20 salan û ket vêtin bibîte merkeziyet û hîç herêm nemînin û hîç lamerkeziyet nemîntin belku biryar û desthilat tenha yek yanî lêk layen bîtin û hemî biryarên îdarî û darayî û siyasî û emnî û eskerî li Bexda bi tenê bi derkevin. Ev şerê li gel Herêma Kurdistanê jî şerê aborî ye, serahet, şerê darayî ye. Ew wan dibêtin piştî ew biryara derketî nîvdewletî û piştî nefet nûke ketiye jêr bijîn yanî jêr kontrola ya ya Bexda û şerîket Som û wek biryar yanî wek firotin ema kêlgehên Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê ne bes rêka firotina wê îlla bi rêka Bexda bîtin. Ew wan dibêtin eve bikene bikene. Yanî bikene dergehek an bikene amrazek da hemî desthilatên xwe bisepînin ser rêvebirina îdara Herêma Kurdistanê. Bes e rastî serkeftinê naînin û ez bawer nekem jî yanî heta nûke yanî eger ew şiya bin bikin jî dakin ev guftûgoyê nûke yê şanda Herêma Kurdistanê li gel Bexda Diviya bîtin hikmeta Bexda bi erkê xwe yê yê destûrî rabît, erkê xwe yê însanî rabît, erkê xwe wek ser wek wek hikmeta Iraqê hemiyê ye. Mefrûd e şayistên darayî virêketin çunku dizanîtin nefit nûke bi rêka Herêma Kurdistanê nate firotin û dizanît ji nûke Dahatiyê navxwe jî, dahatiyê navxwe jî ev ê nûke li Herêma Kurdistanê têra mûçên fermanbera naketin ê Herêma Kurdistanê û dizanî dijî herêma xelkê Herêma Kurdistanê çaverêy mûçê xwe ye çawa Belê li vêrê li vêrê ya şejiyê bête gotin rastî serokwezîran nûke serokwezîran mefrûza tedexulê biket wek nînerê îtarê tensîqî ew îtara tensîqî jî îdaret dewle wek kutle ewana Sûdanî berê Sûdanî kiriye serokê hikûmetê û îdaret dewle ege Kurd gel neban hikûmet teşkîl nedibû mefrûza pêgiriyê bi wan îltîzamatên siyasî û exlaqî û însanî û destûrî biket beramberî Herêma Kurdistanê. Û şayistên darayî bi rê ketin, çinku Herêma Kurdistanê Xatû Necîbe Necîb, endamî pêşû Encûmenî Nûneranî Êraq. Bele. Zor spas ke legelman bûy, spas bo zanyarîyekanit.